Silav gelî hevala, îro ez ji we re xwarinek xweş çêkim, ez ji we re felafel çêkim. Xwarina dixwaze jê re nok lazim in, ev nokana hûn ê berî bi rojekî hundirê avê binimînin û li vê de jî cem min nan e, min hebkî bi avê şil kir û li vir jî baqdonis e, ev jî pîvaz e, ev jî sîr e. Û wek ev bikombader ew bi almanî dibêjin Packpulver ev dihêle hebkî felafel wilo binefixê û soda ev soda dihêle wilo qirçeqirç jê were xweş dibe kevçiyek biçûk ji ve ye kevçiyek biçûk ji ve ye. Li vê de jî ev kizbere ye ev jî kemûn e kemûn gelkî xweş xweş dike û baş e ev jî xwe ye. Bi me re bin ji bo hûn binerin ez kê çawa ev mekîna bi hev re hûr bikim. Belê hevalna piştî me felafel, me nok û beqdonês û pîvaz û sîr me kiştik bi hev re hûr kir, bi mekînê me me hûr kir, me xweşik hûr kir. Piştre em ê biharatê xwe bixinê. Lê de kizbere. Baharatê felafel jî yanî yê wilo baharat nivîsandine, baharatê felafel hene lê cem min tune ye bi rastî. Kemûn hebkî zêde bikin dikevçî. Û xoy. Û bikim bader ew pak pulver. Kevçiyek biçûk. Û sade ew jî. Kevçiyek biçûk. Bila ne gelek be ji bo tama wê xuya neke. Tama wê nexweş e ji bo. Yanî wilo bes e. Ev soda ye. Ev jî komboder ew pak pulver ya helwiyata ya gato wan yani. Îja dîsa em ê tevî hev bikim. Ji bo falafel ev weke kevçiye çiye qalib e ev lazim e. Ku cama tune bê xem nake hûn karin kevçiyê adî wilo bikin hebkî tije kin wilo çêkin û bixinê hundirê zeytê ew jî dibe berê wilo dikir. Yani xweşik li hev xînin û hebkî bihêlin. Ew wexta bi kon we zeyta xwe danî ser agir. Zeyta we germ bû. Pişt ra wê dest pê bikin. Hûn ê carekî wilo biceribînin binin xweş çêbûye yanî hev digirê yan a. Ya me li hev girtî çêbûye. Îca em herin biqelînin ew sor bikin. Kerem bikin. Vê de zeyta me ye. Lazimî zeyta we gelek bê ji bo felafel hundirê wê divê yanî. Ez yekî biceribînim. Ber we çêkim. Hepkî wilo bibin. Gelkî. Wilo neaçqînin ew wilo nekin bi kevçî ji bo nebê weke hevîr. Hebkî ba yanî ba tê hevê. Û hêdîka bixin zeytê. Zeyta me germ bûye baş e. Hebkî din bisekinin bi xweşî germ bibe ji bo em gelkî benda wê nesekinin. Ji sînikekî derxînim. Û hûn ê klînîksa xwarinê ya pelê yê zeytê yê gato wan. Wilo bi xweşik diqelîne û bi hebkê re biqulpîne ji bo her du alî çêbibin. Û vê wextê em ê em sosê sosa felafel çêkin. Sosa felafel mast divê mast hebê. Hine mast û hinek hêniyê ew Dimsê kuncî ye ew zeyt sum ew çi dibêjin tahînê ez nizanim navê wê çi ye bi kurdî ew ji kuncî çêdikin yanî û lêmûn û hinek lêmûn. Hûn dixwazin giran bê hûn ê tihîniyê gel zêde bikin. Hûn dixwazin sivik bê na hûn ê kêm bikin. Niha em ê li hev xînin û binerin. Hinek lêmûn jî bixînin. Lêmûn hebkî ew teelbûna ya tihîniyê dişkînê. Ev tihîniyê me îca hinek xwe ji bîra şîne. Weke sosa ji bo wan bixin tev sandwîşa wan. Li hev xînin heta wele xwe bigirînin. Wilo sosa me hazir bû. Sivike îca em herin feleka xwe bidin. Hepî din jê vekirin. Vana bi qulpînim. Vana çêbûn em derxînin. Belê gelî hevala piştî me felafil ji zeytê derxistin wilo weke hûn dibînin amade bûn ji bo xwarinê em bixwin. Dikarin wilo bikin û wilo wilo amade bû ji bo em bixwin. Weke 20 qirçeqirç dikim ev ji bo ev ji soda ye û hebkî nepixîne ji bo ku bo dere. Ez hêvî dikim wa vîdyoya me eciband. Binerin, abone bikin, ji me re like çêkin û saeta we gelkî xweş û bîmînin xwê û xweşî xatirê wan.